بمناسبة هاليوم هاي العيد ميلاد القائد عبد الله اوجلان بهاليوم هاي بالاول بارك هاليوم هاي القائد عبد الله اوجلان والجميع رفاقنا الشهداء والرفاق المناضلين بالجبال كلياتهم. يعني بالنسبة لهاليوم هاي، بالنسبة لنا بالاخص كمراه وبالمراه العربية بالاخص، اليوم يوم مقدس لنا، لانه بخلال ظهور القائد عبد الله اوجلان هو ظهور تاريخي بالنسبة لنا. يعني قدرنا انه نتحرر شخصياتنا، نقدر انه نعطي راي تبعنا، نقدر انه نسوي اي شيء كان يعني قبل ظهور القائد انه ممنوع او محرم او اي شيء. فبهاليوم هاي كمراه حره مبارك اليوم هاي القائد عبد الله اوجلان، وبنفس اليوم هاي نعطي قسم تبعنا كلياتنا بانه راح نكون كلياتنا الثائرين بطريق بالاخص فكر وفلسفة القائد عبد الله اوجلان لحتى الاخير، وراح يعني لا اخر نقطة دم بحياتنا راح تكون موجودة، راح نكون مناضلين وراح نطور حالنا اكثر لحتى ننشر فكر وفلسفة القائد ابو بكل مكان وبكل زمان. Rojbûna Rêbertî em Rêbertî pîroz dikin. Rastî vî rojbûna Rêbertî ne tenê rojbûna Rêbertî ye, îro vî rojbûna gelekî. Ji ber wê yekê jî em serî de hemî gelê bindest em pîroz dikin vê rojê, ji ber ku ev gela yanî bi saya vê rojbûnê yanî xwe kir û rabû ser lingan û heman demê de taybetî jî gelê Kurd, ji ber ku rastî jî gelekî di bin qirkirinê de bû, di vê rojê de ev gelê Kurd yanî rabû ser lingan û xwedî yani xwe derket. Yani rojbûna Rêbertî ne tenê rojbûna seroketî ye, rojbûna gelê Kurd e bi taybet jî û rojbûna jin e jî. Yani wek jin em rastî rojbûna Rêbertî re em bûn xwedî îrade, bûn xwedî fikir, bûn xwedî hebûn. Ji ber wê yekê jî rojbûna Rêbertî rojbûna me ye jî. Em serî de yani rojbûna Rêbertî tevahî jinan pîroz dikin û jinên ku me nekarî heyanî xwe bigihîjinî wek şervana YPJ em hemî jinan pîroz dikin. û rastî jî vê boneyê jî rojbûna seroketî heman demê salvegera YPJ jî em YPJ jî pîroz dikin ev rojê. Rastî jî ber ku fikr û ramanê Rêbertî rabûn ser piyan, vê rojê em şervanê YPJ jî pîroz dikin û em dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Navê min Fînda Demhat. Ji bo roja damezrandina YPJ ji bo hemû hevalên jin bi tevahî ji bo jinên ciwan ev rojekî pîroz e. Damezrandina YPJ û çarê Nîsanê ji bo me serkeftinekî herî mezin e. Em bi hêvî ne heyanî çarê Nîsana 2025 jî Rêber Apo jî bi me tevahî jinên ciwan re pîroz bikin, serkeftin ji bo hemû jinan pîroz bikin. Heval wek hûn jî zanin îro rojbûna Rêbertî û damezrandina YPJ ye. û mesela yani ew qas bi milyona em keçê Kurd û keçên YPJ mesela yani berxwedera qas kom bûne û di wir de em temsîliyeta çi dikin? Mesela temsîliyetekî ew qas bi hezar salan tekoşîn, hezar salên ku berxwedanî ku roja me îro gihîştiye, yani fikra Rêbertî û fikra ramanê Rêbertî em gihîştine niha vî îro jî dagirkerî çi qas dixwaze pêşiya me bigire ku em dibêje her tiştê me pêşiya me bigire ku em tiştekî nekine û her tiştê me bide sekinandin, ama îro jî diyar dike ku em nayên sekinandin û her roj em ê biherikin wekî avekî em ê biherikine û em ê her daîmî jî qada bin û her daîmî jî em ê dibêje ya em ê qada bin ku em ê dengê xwe bilind bikin ku wekî YPJ îradeya me tu carê naşkê û îradeya me her timê ê bilind be, ê her timê jî bigihîje asta lûtkeyê. Ji bo nayê jî mesela em îro dibînin ku şahiyekî mezin ji ber dibêje bi rihê bêrîvanan, bi rihê silavan em dixwazin ku em vî tekoşînê hên bilind bikin. Ji damezrandina YPJ ev bû dibêje salvegera dozdemîn e. Heya niha rastî jî dibêje tekoşînekî, berxwedaniyekî, îradeyekî mezin hatiye pêşkeşkirin û ev berxwedanî heya niha jî berdewam e. û wekî jin dibêje ya sembola berxwedaniyê, sembola îro me em temsîl dikine ku wekî YPJ û di qadên Rojava de, qadên her derê de mesela şer de, di jiyanê de, di cephan de rastî jî dibêje berxwedaniyekî asta lûtkeyê gihîşti û ev berxwedanî heya niha jî berdewam bike. Yani kî bixwaze nexwaze jî bixwazin ku îradeyê vî YPJ bişkînin nikarin bişkînin, ji ber ku çima ew qas girêdayî Rêbertî ne, girêdayîbûna wan felsefeyê û girêdayîbûna wan ku îradeya wan û berxwedaniya wan tenê ji bo Rêbertî ye. Dibêjin heya Rêbertî azad nebe em tu carî jî em dev ji tekoşîna xwe bernadin, dev ji axa xwe bernadin û ew kî be jî ji çar parçeyên Kurdistanê her derên dibêje ya tenê têne ku bes tevlî vî berxwedanê bibine û ji bo nayê jî bi israr in ku heya em tola şehîda ranekin û em serokatiya xwe azad nekin em dev ji vî tekoşînê jî bernadin, em dev ji vî berxwedanê jî bernadin. Ji ber ku me hezara şehîd da her vî axekî da û her meşekî me da me hezara şehîd da û ji bo van şehîda jî mabe û ji bo van gelê ku ew qas berxwedanî de jî mabe em ê tekoşîn bikine û heya talî jî em ê ber xwe jî bidine û wekî YPJ em vî rojê em dîsa em pîroz dikine ji taybetî Rêbertî re. û şehîdên şoreşê re û gelê me yê her welatparêz û hevalê me yê ku niha di çeperan de şer dikine heya niha berxwedaniyê ku bê hempa dimîne em ji wan re pîroz dikine em tiştê ez.